Silavên germ ji bernameya Serhedê. Em îro li Ercîşê ne, em ê li gund bigerin, mîkrofona xwe dirêjî gundiyan bikin. Silav apo merheba. Merheba silav Xwedê ji we razî be ser çawa hatine. Em dikarin navê te hîn bibin? Navê min Egît. Egît. Ser çavan tu çawa yî baş î? Wele baş im silav Xwedê ji te razî be diya min. Ji te jî razî be gelek sax bî spas. Em niha li kîş gundine gelo? Em ji Êzikê ne. Navê kurmancî Êzik e. Tu dikarî piçekê bo me behsê Êzikê bikî, taybetmendiyê Êzikê, Êzik bi çi tê nasîn? Êzik bi çi tê naskirinê? Êzik bi em bêjin bi navê xwe tê naskirinê. Zozanê bi zexîra xwe tê naskirinê. Ji penêrê xwe, ji meşhûr e, ji ava wê meşhûr e, her tiştê meşhûr e. Va gundên derdorê dema ku em geriyê av kêm bû êzikê av heye pir e? Av na normal av çiyê tê normal e ew ku avê heye. Em bê baraj hê nekete gundê me baraj nehatiye baraj ew jî heke were. Ha. Gundiyê li êzikê dijîn debara xwe bi çi dikin çi kar û bara dikin tu dikarî piçekê behsa hindê jî ji me re bikî? Dikin bê lay lay dikin pê heywan dikin rêncbertiyê dikin pê pez heyan dewara dikin. Çine zozana pez xwe dikin anê wê karê xwe dikin. Yanî li gundê Êzikê tenê pasxweyîkirin heye yan çandinî jî heye? Çandinî her normal e. Çimkî av tune çandinî normal e. Yanî çandinî kêm e, zêdetirê ajal tên xweyîkirin. Heyon zaf e, sewa zaf e, ew tune. Çandinî kêm e. Be tu li gundê çi karê dikî, tu bi çi ve mijûlî? Ez rêncbetê dikim, sê şeş heft sene dewra xwe dikim ew e. Baş e, pir baş e. Ezik, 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 ezik siyaseta gelî zîne ezmiş bî em bêj tima serê hatine birînê lema ezik gotina êzik. Ev çend sal hûn êzikê ne? Wele zû wana se salî zêdetir em bêj bo kolê me tê wana. Bab û kalê tewe ev gunda ava kiriye an berî bab û kalê tewe jî gund hebûye? Kolê bav kolê me ava kirine berê destê Ermeniya dabiya. Bav kolê me ava kirine. Yani tu dibêjî we ji destê Ermeniya girtiye? Me destê Ermeniya girtiye. Hingî heta niha jî hûn li Êzikê dijîn, jiyana xwe li vir berdewam dikin. Bervan dikire. Ê baş e gelek sax bî spas. Tiştekî dawiyê tu ji me re bêjî parve bikî hebe em dikarin bigirin. Ser sera xêr ser hatine ser çayê ser serê hatine zaf jî teşekur dikim. Gelek sax bî spas bi xatirê te dem baş. Dayê merheba tu çawa yî? Tu baş î bi silamet î? Baş im gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê Maqûle. Te got çi? Navê Maqûle. Maqbûle. Ha ê baş e. Tu çawa yî? Rewşa te? Rewşa gund çawa ye? Wele baş e. Kar û barê gund çawa ye? Ha ji baş e. Hûn çi dikin? Çawa derbas dibin? Îşê xwe, emelê xwe, walî diçin, walî tên heta êvar tên. Te çend zarok hene? Çawa diçe? Waya zarê min neh deh hebe. Xwedê ji te re bihêle. Te zewicandine yan? Yek tenê. Yek tenê ma yan yek tenê zewicî? Yek tenê zewicandî. Yê dihêj mane. Tu li ber digerî ku tu bizewicînî. Wele erê, em ji qîza digerin. Te çend kur hene, çend kiç in çend kur? Wele pênc qîz in, şeş kur in. Xwedê ji te re bihêle. Ji te razî be gulam kirî wî. Nihe tu li qîza digerî tu ji kurê xwe re tu ji xwe re bûka peyda nakî. Erê wele. Çima? Wele qeder. Qey di gund de qîz tune ne? Na gund de tune ne. Ve hûn derdon dema ku di gund de qîz tune bin hûn çawa dikin? Yani digerin qeder ku be em diçine wira digerin. Hûn gund gund digerin? Erê. Hûn qîza digerin? E. Be ke çawa dikin? Kêç kêm in? Erê. Ya. Kes kêm zaten. Te ke jî nedane mêr? Nav dane sê di hev dane di hevê mane. Ê pir baş e. Tu bi çi ve mijûl dibî di gund de? Wele min av pez heyon be îş be emel be em ewî dikin. Tu bêrîtiyê dikî? Erê. Tu çiye pazdotinê? Erê. Zozanên we hene an nava gund de? Zozanên me hene. Hûn havînê dema ku pazdotinê hûn diçine zozana li wir dimînin an hûn her roj diçin tên? Zozana di meha sê meha dibînin tên. Dema ku kar û barê dotinê yê pazî qediya hûn pişt re vedigerin vir. Bi payîzan hûn ajalên xwe, pazên xwe, dawanên xwe hûn li gunda xweyî dikin ya hûn difiroşin? Na em xweyî dikin. Em xweyî dikin. Heta biharê hûn xweyî dikin, car dî da heta ku hûn çine zozanên xwe. Be bi te zozan xweş in an gund? Xweş e, zozan xweş e. Ji zozana hez dikî? Ey wele zozana hez dikim. Navê min jî Zozan e. Ha navê xwe mezin bî. Gelek saxbî spas dayê. Merheba silav û rêz. Merhaba dijwaz min xêr hatine. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê min Cahîd. Cahîd. Bi gundî dijiyan? Ez ji gundî jiyan. Tu dikarî piçekê ji me re behsa gundî bikî? Wala gundê me îşte macilxê dikin. Em bi xwe îşaçî me. Îşa de dixebitin. Tu kar û barê gund nakî tu derdikevî ji derveyê gund yan? Îşê îşa karê îşa de dikin. Salê de çend demsala tu dimîniye ji derve karê înşaatê çend didome ji derve çend li gundî çend li ji derveyê tu dikarî piçekê behsên dê bikî? Ji mehekî du gund dimînin ji hev ji înşaata derbas dikin. Yanî salê du meha tenê tu gund. Sê meha mal dijin onda sora ji înşaata. Be çima hûn derdikevin înşaata hûn kar û. Ev kêm e tena nê gelecekeke tene yanî. Karekî em bikin tene. Gund de kar û barek nîne hûn bikin. Baş e tu dikarî piçekê bo me behsa wisa ew nijin di dîwar nijintiye piş me dîwarek heye bala min kêşa û pişt re jî herhalde pê sergînan nijintiye. Çima wisa kirine? Sergîn jî zû da çêkirine ew sê çar sal e vir ema sal mane yê cînarê min e ji mala yê çûye şeher. Yani ji bo para ji bo ku hewşê malê biparêze hatine nijintin yan bo tiştek dî? Bo ku ziha bin bişewtin zivistanê dişewtînin. Zivistan havîn maye. Ema maye şisa maye. Ez bawer im ew qas zêde ne hûn guh nadêne yê dî. Tabii ki zêde em zêde ji guh nanê. Ji bo wê wisa hewe terk kirine. Tu ajal filan xweyî nakî ne pas xweyî nakî? Na pes xweyî nakim. Zevî filan çandinî jî nakî? Em zevî çandî dikin, em genim diçinin, ket de ondan sonra ce diçinin. Gotinek te ya dawiyê heye? Na, spas dikim û ser çavar ser serer hatine. Ez spas dikim, gelek sax bî dem baş. Apo silav û rêz. Selam aleykum. Wisa min tu ji dûr da dîtî tu xemgîn xemgîn dimeşiya min got ca biçime cem derdû bipirsim. Bazê te winda bûye çi bûye? Wele tiştekî me jî inda nebûye. Ê be te xêr e tu wisa xemgîn dimeşiyay. Ez çaw kim. Tu çanî? Ez jî baş im gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê Cemîl. Ser çavan. Ji te re ji be. Tu çawa yî çawa diçe? Wele rind çe. Îdare ye. Îdare ye an rind e? Rind e. Ê baş e. Tu li vi gundî dijî? He? Tu li vi gundî dijî? Eh, mala min derê ye. Ha. Tu çi karî dikî li gund? Çi kar û barê dikî? Heyan jî li xêr dikin, em pez xweyî dikin, em jî başka çi xweyî dikin. Karekî pir baş dikî. Ya, herê wele. Li vi gundî jî ez bawer im karê herî baş ajal xweyîkirin e. Eh, belê. Eh. Ajalê te zêde ne an kêm in? Wele baş e. Baş e, demekî hene hene. Dirûma te baş e. Wele baş e. Ê tu xemgîn xuya dikî piçekî keyfxweş be. Ez xemgîn dixuyim xwişka min ez xemgîn dixuyim. Ayî zengîn ayî. Kî ye? Yê Şewqelî zengîn e. Şewqelî ew zengîn e sê spezî xwe dike. Ya yê te çend in? Yê min hindik e. Ê tu behsê xelkê dikî yê dixwe nakî. Yê min jî wele pê şêst heftê hebe heftê hebe. Xwedê bereketa xwe bê Xwedê yê te jî baş in. Erê wele heye. Te jî têra xwe hene. Heye heye em bê tune ye. Heye. Heye. Xwedê zêde bike. Dê bi xatirê te. Ser çav. Serî çav neyşin gelek sax bi. Walî naçin. Walî kî heye çi heye? Malê malên gundî ne. Em ê biçin. Me got em alîkê te bibînin. Wisa min tu xemgîn dîtî min got ez bême cem te. Ser çav. Ji piçekê keyfa xwe xweş bike mir bila mirov hêzê ji te bigire. Ew keyfa xweş kiriye. Wala dema ku mirov te ji dûr ve dît bila mirov hêzê ji te bigire. Na na xwişka min. Tiştekî sa tune. Ez kêfxweş im. Baş e. Tu ça kêfxweş ez sa kêfxweş. Kêfxweşî tiştekî baş e. Erê erê. Afo merheba. Em çipçî ne, em çipçî tu liyê xê dikin. İşte em debarê me erdê nayne, em temamî dikirin, hinekî zolixê em dikişînin, dewlet jî pek desteklemekî nade me seva mal, heywan. Xwedê em zolixê dikişînin, em diçine zozana, zozana tên. Her tiştê me temam kirîne. Ev gundiye hemû ajala xweyî dikin, ez bawer im tu çandiniyê dikî ne ne wisa? Çandinî çêdibe yan kêm çêdibe. Sula ava me sulamê tune ye. Em zolixê dikişînin. Ji te re bêjim halê koyla jî em tev zanin. Zozanên we jî hene vêca zozan hebin pas xweş xwe tê xweyî kirin. Wele zozan hene yan mal jî pir e vî gund her gundê me de îdare nabe çêre namîne. Yanî debara gund ça bibêjim kar û barê gund ne baş in tu dibê? Wele na yê heçî erdê wê hebe eraziyê wê hebe em ê baş e. Yê me em ûşten Bîrê wî erdê tê û îşten bîrê wî em dikirin. Nava gund da min nû dîtin. Ve hindê mereq jî kir min got ecêb e ve çi ne? Evano me îmkanê xwe danîne em ser pez xwe didin. Ji bo xwe hûn pazê xwe bidin hewe hemû bi destê xwe rast kirine. Er. Tu dikarî piçekî gova te me ji derve dîtin ji me re bide nasîn hin ew tê de hene. Em dibêj ji wan re dibêjin taxûtik. Hûn çi dibêjinê gelo? Em jî tekne dibêjin. Tekne. Zimanê me jî ewsa dibêjin. Ve wan tekna de çi dene? Çi dene paz? Mesela giya didenê, ka didenê, çi didenê? Ko didin. Koy dinê. Hûn giyayê sade heve nekiriye ka hûn wî jî dene paz yan tenê hûn kayê didenê? Wala em tev kayê dinê. A îja îmkanê me tune. Îmkan hebûna hê em ê dewletê destekle me bida me cih bida yên bida em ê yardim bida me me bida daha xweş dibû. Xwedê rûyê xwe bide pazê te jî xweş xuya dike. Herî. Ê baş e gelek sax bî spas bo agahiyê te. Xwedê riya we açeke, Xwedê yardimciyê we be. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Fotrafê te jî hê hildin dawî jî bine. Em ê fotrafê pazê te jî tabî hildin. Apo merheba. Merheba, Xwedî ji te razî be, rehma Xwedê dî bavê hemû ser çava ser sere hatine. Gelek sax bî spas, navê te bi xêr? Navê min Yaqûb, soyadê min Şen. Yaqûb Şen. Tu dikarî piçekê ji me re behsê gund bikî? Herî zêde aslında bo me behsê dîroka gund bikî. Wele gund gundê me xweş e yanî rind e, baş e, îmkana wî jî heye. Yan zinekî sixintiya gund heye. Sixintiya gund çi ye? Rê ye, av e, çûyîn hatine hinekî sixintiya wî çêdibe. Mesela ku em zivistan hatiye mecbûr e rêya me xitme mecbûr e venobe. Ma zivistana gund çawa derbas dibe zor û zehmet e? Zor nîne zaf xweş e. Mesela îsal du sê sal e berf tune be xweş e lê berf hebe hinek zehmet pir zehmet e wî heye. Zivistan çend didome? Zivistan sê. Sê meh didome. Sê meh zivistan e. Em yekî ji bahar dineze dibe çar meh. Çar meh mecbûr em bin berfê de dimînin. Zor zehmeta me çêdibe tabî. Baş e. Bahar an jî havîna vî gundî çawa ye? Havîna vî gundî zaf xweş e. Yanî her şey xweş e, gul e, sosin e, bahar e, reng rengî ye, dejo pez e, bex e, werhasî kêf e, zewq wayî baş e. Yani tu dibêjî hewce em biharê an jî havînê hatiban. Ha bihar daha xweş e. Bihar Ê baş e hikûmet derfet dît em ê biharê jî bê serekê li we bidin. İnşallah hûn ê biharê werin em ê bibînîn daha xweş dibe, daha rind dibe. Ve ça bêjim tu dikarî piçekê derheqê gund da yê berê yê kevin da piçekî bo me behs bikî, agahiya bidî ev gund de çawa ava bûye, hûn kengî hatine gund, kengî de hûn li gund dijîn? Wele gund mesela 1952 de ava gunda ava bûye. Zate uçaxî gund yerleşma gund mesela dewletê zêde em nekere zêw başim. Hinekî zor zehmet e. Bojina keviye wêrê? Kev newra zate kalpa pîrên me digot mesela gunda şu anda 1952 de ava biye. Kal pîrê me zate memleketê jêrê hatine. Kokana me zate İranê hatiye. Werhasilî yerleşima me viranek pir zehmet biye hatî 52 1952 de. Zaf zehmet biye. Yani koka hewe ji Rojhilatê hatine. Rojhilatê hatiye. Bav kalê me so digotin. Digot molê hatine. Çima ji Rojhilatê koç kirine? Wele işte koçkirina yenekî zehmet biye. Ne jî diharin dibe. Şu anda ben ne diharin de. Ama mirov hewce bibêje da ku bê zanîn. Deja kal bavê me zer zehmet dîtibûn. Zehmeta mesela anlatmıştı ki me anlatmıştı şu anda me nikarim me du sal dibe. Girînê merva tê pir zehmet bûn. İja bi zor zehmet em deke nevê rojî rind e. Elhamdülillah şoştî dîsa rind e. Ew insana da zamanê wan da zehmeta wî pir bû. Zaf jî girîng bû. Ji wan da baş e. Ez barim da ku hûn ji wa zor û zehmetiya nekêşin tu qala wan çaxa nakî. Me nekşende kalpîrê me kişandiye inşallah em nakşînin. Ez jî hêvîdar im hûn nekêşin. İnşallah em nekşînin. Pir zehmet. Be debara we ya gund çawa ye? Hûn dikarin debara xwe li gund bikin ya? Debara gund na. Çimkî av tune be debar zehmet dibe belkî. Em jî dişardan dibînin. Yê heçî erazî hebe imkana yê hebe jê re tê imkan tune be mesela kar dike. Ji me re diharin dibe. Ê baş e gelek sax bî spas bo agahiya. Bimîne xweşiyê de bi xatirê te. Merhaba tu çi dikî? Baş im. Min çanim baş im, ser çava re hatine. Gelek sax. Serê min re hatine. Kêf, hal. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin navê te bi xêr? Nezaket. Nezaket. Ez barim te nan patiye. Erê wele min non patiye. Em negihiştin te. Erê wele te xwaza bigihiştayî min ê non şay texze te çakî min tu pat. Wisa ji dûr ve destê te yê hevîr dîtin ez bazîm. Hevîr e. Kê alîkariya te kir te ev tenê pat? Wele em tenê pat. Tenê dipêjî? Erê wele tenê dipêjî kes tune ne bûk hene ne qîz hene. Be te zarok nînin? Zarok hene me qîz mêr kirine çûne. Zar jî zarê kurê jî mezin in îdî hê min ne zewicandine. Ev her tenê dî piçûk in. Kar û barê mala hem bo te nimînî bo te tenê. Hemû jî îdî stiyê min de maye. Zehmetiyê dikêşî wisa? Ne zehmetî me nekişîne nave jî. Hemû kar û bara tu dikî yên malê yên ji derve? Hemû ez dikim devra jî hindir jî hemû ez dikim. Mesela tu ji derve çi kara dikî? Derve em şixulê dikin, qoba tijî dikin, soba tijî dikin, aliyê mêrik pêz debarê denê. Diçine malê yemek çê dikin, kinca dişûn, cila dişûn, amana dişûn. Ew îşê me ye. Hem karê malê dikî hem jî alîkariya mêri dikî. Mêrik jî dikim erê wel. Ew alîkariya te dike? Wel ew jî hey dest avêje min lê. Baş e vêca. Ê hewce wisa be. Erê wel hewce wisa be. Xwesî nenê re em de evî qelxê xwe jî em dehkene pêşiya we. Çima wela tu gele xweşikî. Wele. Wela tu gele xweşikî. Razî be qurban alem a îdare. Ê baş e gelek sax bî spas. Tu dixwazî tiştekî dawiyê bêjî? Wele dawiya me çi em zeh belengaziyê dikişîn em zeh belengaziyê dane. Çi alî de? He? Hema aliyê her tiştî de jî. Bi avê me piçûk in, zarê me tê yêr nabin. Xwedê silametiya we bide. Ez barim dê baran jî bibare. Baran tune alê ewraviya baran tune xwaza bibariya. Çima xwazî bibariya? Bibariya ber biketa ji wî çêtir bû. Wel. Tu dixwazî befir bikeve? Dixwazim ber bikeve. Çima? Ber xweş e. Ka hûn dibêjin befir zehmet e. Hindir hinekî hindir dixwe re êdî em rûnê. Lê êdî em zêde neçinê. Dema ku befir dibare hûn bêhna xwe mal da vedidin. Ji me re jî xweş tê. Zivistanê hez dikî? Erê wela zivistanê hez dikim. Biharê em zaf derê malê diçin tên. Ji peza, ji bexa, zozana, ji wî, ji xwe em zaf diçin tên, diwestin. Îja zivistanê jî em sac de em hindir din, îşê hindir dikin, xwe nû çê dikin dixwin. Bereket be ji te re. Xwişka min ser çavê me hatine. Gelek sax bî spas. Em dikarin navê te hîn bibin? Min Nursel. Tu niha çi kar dikî? Tu dikarî min ji me re piçekê behs bikî? Hêca nan dibêjim. Ev zaten karê me ye yani sürekli evî dikin vî îşî. Nan dibêjim hêca. Tu çend roje carekî nan dibêjî an jî? Hefteyekî carekî, 15 roja carekî, 20 roja carekî çiqas here yani. Ji te re zehmet tê nan patin? Wele zêde zehmet nîne me re çimkî me zartiya xwe de kiriye heta niha ciya xwe de dîtiye, bavê xwe de, miletê xwe de dîtiye, mesela mezinê xwe de dîtiye. Sa dewam dike me re yanî zêde zor nayê. Ama tabî cahilê niha re hinek zor tê. Rast e. Hûn ji vi cureyê nanî re çi dibêjin? Eva em dibêjin nanê refikê. Nanê refikê. Be ji bilî vi nanê refikê çi nav cureyek dî nan hûn dipêjin gelo? Em nanê sêlê dipêjin, destalê dixin. Em sê cure nan dipêjin yanî. Refik, sêl, deste. Deste çawa tê patin? Deste wele em em ji qalim lê dixin. Ji te eynî nanê firinê qalim lê dixin. Zaten hûn vira hûn ê bibînin. Vira nebin jî dî hûn nabînin. Yanî piştî vî nanê tu dê nanê deste? Ez piştî vî nanê deste lê xim. Nanê sêlê çawa tê çêkirin? Sêlê jî em tendir û me dişqul em sêlê dine ser. Eynî vî terî vedikin davêjine ser. Çima hûn sê cure nanên cuda dipêjin an mesela çima hemûne wisa ye? Wele nanê sêlê hinek hez dikin, hinek rafik hez dikin, hinek deste hez dikin yanî lawik kisa hez dikin. Yanî tu hewl didî bi dilê hemûyan bipêjî erê? Eynî dilê wana dipêjim yanî değişik ekin axim orta me ewna sa hez dikin ez jî sa ek dikim. Keda te sax be. Be heval jî ez bawer im alîkariya te dike. Êrencî ya înan da. Ew qîza te ye? Ji bo nan her tim alîkariya te dike? Wele hema malê dibî mesela rojê bazarê me re yardim dike ez hevîr dikim ez ewa tev nan dipêjin. Da ku alîkariya te bike ez bawer im tu ji bo rojên şemiya yekşemiya dihêlî. Erê daîma em nanê rojê bazarê dipêjin alî min dike. Be ew heval hevîrî vedike ya hûn ji wê re çi dibêjin? Dibêjim wele mesela min re kirnek bike veke ez ê ji lêxim. Kirnek dike yanî vedike yanî. Yanî kinik yanî vedike. Gotinek me ya dawî heye? Na Xwedê ji we razî bûm ser serçavê me ser serê me hatine. Îstersen we re nan bînin nan bixwin çay bixwin. Gelek sax bî spas. Bereket be ji we re qewet be ji we re. Germa bax ve da em jî gerim bibin tu jî gerim bibî. Gelek sax bî. Başim Xwedaya Xwediya te xêr ke. Gelek sax bî spas. Başim. Dayê navê te bi xêr? Navê Muhteber. Hûn çawa dikin? Hûn kengî were li vi gundî ne? Hûn çi karî dikin vi gundî? Rewşa hewe çawa ye? Tu dikarî piçekî ji me re behs bikî? Wele em gundanê em diçine zozana. Cem e zozan hene. Em peycî dadgerin têne gund. Zozanên me dûr in an nêzîk in? Dûr in. Em bi ereba diçin tên. Hûn her roj diçin tên yan hûn biharê diçin heta payîzê? Diçin payîzê tên. Tu pazî didoşî? Ez pêz doşim, pênêr davêjimê, dew dîkim. Tu bi xwe diçê çê dikî? Xwe çê dikim. Nihe penîrê te, nihe mastê te, rûnê te nihe pir xweş e. Wele zaf xweş e. Wele. Zozanên we çawa in xweş in a? Zozanên me xweş in, zaf xweş in. Têra çera pazê we dike? E, têra zaf e. Ya zozanên we? E, têra zaf e, têra xweş e, gund xweş e. Be ji bilî zozana hûn çi karê dikin? Yanî li wir hûn paz diçerînin, pazê li zozanan xweyî dikin? Êzikê jî ekin tê kirinê, giha tê dirûnê, nan tê dirûnê, ceh tê dirûnê. Be dema ku hûn dibine du mal, nîvî ji we nihe diçin zozana, nîvî dimînin? Banê me gund de dimînin, em jî diçine zozana. Îsal êdî du sal em naçine zozana. Hûn çima naçin? Ez xirûtiye dî em naçine zozana. Çawa penîr çêdikî, mast çêdikî, çawa bêhna te derê? Dî em îdare kin çak. Taqet tune em nexweş in dî, yaşlî ne. Ma piştî te keç, bûk, bûk kar nakin? Bûk hene cihê ne, keç jî me dane mêr. Ji bo wê jî we paz jî firot. Ne bo wî pez firot. Dema ku hûn mîne gund hûn çandiniyê dikin niha şûnda piştî hûn neçine zozana hûn li gund? Zozana em gîha didirûn, em nan diçînin. Zeviya diçînin. Dema ku Em bostana datînin. Dema ku karê çandiniyê tê kirin hûn jin çi karî dikin alîkariya we çawa dibe ji bo çandiniyê? Hema jin pez heve pêz re uğraşmıştın, dewr heve digir re uğraşmıştın wekî neyşî dinê nakin jin. Cem jin naxebitin. Karê zeviyan, karê çandiniyê, hilberînayê filan hemûyê mêr dikin. Mêr dikin. Ya jin naçine navê. Îşê jina pê tune. Hûn ji pala re tenê xwarinê çêdikin. Em ji em xwarinê çêdikin. Em xwarinê çêdikin, em xêncî xwarinê îşa nakin. Tevn û teşiya çêdikî? Edî tem teşiya rabûn kes tem teşiya çênake. Çima? Êdî zeman derbaz bû. Zeman degiş bû. Me berê çêdikir. Me xalîça çêdikirin, emenî çêdikirin, me cil çêdikirin, me têr çêdikirin. Me nan dixistinê. Torbe tune bû dewra berê. Me dixiste têra. Me dixiste çewala. Piştî fabrîqe derkevti, tiştên hazir derkevti, amade derkevti piştî wê hewe berdan yan? Belê me piştî wê berdan. Berê hebûn me çêdikirin. Me teşî diristin, me şe dişkinî. Hete gele çêkirin. Me zaf çêkirin. Me xalîçe çêdikirin, me emenî çêdikirin, me belgî çêdikirin. Belgî xalîçe. Keda we sax be. Te pir kar kiriye hewe ça bibêjim bi destê xwe pir kar û bar û şol kiriye û heta vi deme hewe îna ye. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te re jî razî be. Gelek sax bî spas ana her hebî. Apo merheba silav û rêz. Merheba ji we re hûn xêr selamet hatine înşallah. Gelek sax bî sipas navê te bi xêr. Navê min Mele Mihemed Henîfî. Tu mela yî? Ez mela me belê. Tu niha ji melatiyê dikî yan? Îsal 21 salê min e ez li Erdîşê melatiyê dikim feqet ez fexrî me yanê. Fexrî me. Dilî te jî niha melayek dî heye. Welehî tabî melayê din jî hene hema yûk tima stiyê me de dimîne. Gund mezin e îmam evî tune ne gunda. Ji ber wî avayî jî mela nayên. Gundê me de sê camî hene her sêk jî boş in. Camiya min tenê faal e aniha yanê gund bi min sekinî ez jî bi gund sekinî me. Xêra te mezin bibe. Tu ji vi gundî yan tu ji derve hatî? Ez ji derve hatime yanê 21 salî de min sê heft camî çêkirin bi îmkanê xelqê tabî xelq zehf baş e mala xelqê ava be. Camiyê me gunda çêkirin aniha merkeza şeher de jî ew camiyana tune ne. Camiyê baş çêkirine. Xwedê ji milet razî be eva ez zehf pê kêfxweş dibim memnûn dibim vira jî milet alî me kir alîkarî kirin me camî çêkiriye em dersa zaroka didin Quran qursî dersa wana didin. Xêra te mezin be. Hîmî mewlûdê dikin hîmî nûbara piçûka dikin werhasilî jiyan dewam dike. Xêra te mezin be. Ê ji ber ku tu melayî nihe tu hakimê gundî yî, tu dizanî gund da çend mal heye, çiqa mezin e. Tu dikarî piçekê behsa hindê bo me bikî? Hema em bêjin aniha gundê me yanê texmînî em yê ji derve hesab nekin yanê 500 malî zêdetir li derve ne. Em bêjin 1000 mal jî heye. Ji te re bêjim yanê yê çûne Denizlî, yê çûne Balıkesirê li wira gundê wan hene. Çûne wan derana. Zafê wan jî li Erdîşê merkezê rûtinin. Yê din jî li vir in. Ana vir a 450 500 mal li vir a heye. Yanî ev jî niha 30 40 mal e. Ev jî êdî bûye gundekî. Yanî ji êdî bû sê gunda. Vira ra jî dibêjin dibê mehla birin. Mehla birin? Mehla birin erê. Yanî birin. Vira da em hanê topa ra çiya ra dibêjin ya birin. Qûç işte jê re gotine mehla birin. Bira re jî navê wî birin e. Belî. Baş e nihel piş me hin tegele hene danane ser hevdu ecêb e ev çi ye? Wele ev tekerina ev nana min dara gûzê vira çandiye feqet min çekirdek daniye hîşîn biye li ser darê yanê bilindaha tekereka derbas biye. Ez dibêjim mesela bira heywan zede negihînê bira bibe darekî. Dara re ez zaf hasas im. Heçê gundê ku ez çûmê min dar lê danîne ana xelqê wana lê fayde dibînin ji min re jî dua dikin. Xwedê ji bonayî min teker danîne bona qûrûmayê de bimîne. Baş e rastî dema ku em li gund jî geriyayî dar û barê gundî kêm e. Çima ew qas kêm e dar û bar nehatiye çandin qey şîn nabe? Di vira de her turlî hêşîn dibe yanî doxa vira de ça ku ez geriyam li gundê başqe jî heta badem cevîz pir baş dibin yanî gerçekten jî. Feqet genelde îdareyê wan li ser malçîtiyê ne, zozan heye. Heywan jî nahêlin baxçeyê, xisûsen baxça ra yanî di mezina de nema nebîye edet. Yanî nebû eva gûza danî mesela got ka yê bigije emrê kê yanî nedizanibûn ku gûz mesela çi 10 sala de hêşîn dibe. Yanî ji wan wetrê gûz ku 50 salî 100 salî şûn de hêşîn dibe. Yanî wisa derheqa ziraetê de bîlgiya wan a tune. Yanî hêşîn dibe ji ber ku wan neçandine şîn nebûne. Ku neçandine ji wê hêşîna mesela di nav bidê darê qewaxê hene. Ew jî ji bona îhtiyaciya yanê rojane ya tewle, gom, axir dibêjin ya ji bona ku wana pê ava bikin wana diçînin. Baxçeyê wan hene darê biyê diçînin ji bona qulanmîş dikin ji avaya re. Feqet o qeder heye heye feqet kêmasî tê de heye. Yanê mesela sêv heye, kîraz hene feqet Zêde ağırlık nedane ser. Yani daha doğrusu bêle bilinçli tiştekî bilinçli tine. Mesela ava wan jî heye, topraxa wan jî heye, îmkanê wan jî hene. Feqet bona were ber hev proje lazim e, zanetî lazim e. Yani her kes ji xwe re alikî dajo. Mesela topluma gunda zeyîf bûye. Mesela ji wan re tiştê gelek faydelî em dibêjine wan feqet guhê nane me. Tabî dîsa eqrebayê hev in. Eva gunda tev miletek e. Eva timam eşîrek e. Jê re dibêjin Xidirî eşîratî. Yani bi xwe bi xwe Ji hev re pak in yanî zêde xirab nînin feqet kêmasiyê wan zehf in. Kêmasiyê wan zehf in. Di aliyê mesela dîn de hinekî tişta zede hildaye, di aliyê eqrebatî de hine tişta zede hildaye. Lê ez disa bihar dikim eva ne ji gundiyat pêk tê, eva hinekî ji vê globalîzma ku dinya îdareyê dinyayê dajon eva hinekî ji wana de yanê hat kete nava toplumê yoksa topluma kurmanca toplumeke baş e. Yanê gerçekten toplumeke xirab nîne. Feqet ev gencê nesla teze û dibe mîtanî berê însanê berê bêle ewnana ew nînin yanê bêle daha yaxin ji însana re samîmiyet nezaket Yanî eva nemaye. Gelek spas, gelek sax bi bo agahiyê te. Me dixwast em gel te dirêj bikin vê sibhetê muhabetê lê hewce em hin kesên cuda jî hildin. Tu her hebî, gelek sax bî. Xatirê te. Çawanî baş î? Wele baş im, sağ olasın, teşekkür ederim. Gelek sax bî, spas navê te bi xêr. Navê min Hecî Faîq. Ser çavan. Mamo çend sal e tu li vi gundê dijî? Ema zartiya xwe 85 sal ez li vî gundê de yaşamıştım. Ev gunde Yaşında. Bi ev gunde kengî ava bûye? Tu dikarî piçekî bo me behs bikî, behsê demên berê, behsê dîroka wê bikî? Eva zaf zû de gundekî mezin e. Berî hewe jî bab û kalkê te li vi gundê dijîn? Kalkê kalkê min jî bûye. Hemû li vi gundê bûne? Hemû li vî gundî bûne. Hûn cihek dî hewe koçî vê derê nekiriye yanî ev cih hewe yê mayînde ye. Qet tu derê de göç nekiriye. Em yê li vira ne. Ça bibêjim çi dibe navekî malbata hewe an jî êla hewe heye gelo? Erê me re dibêjin êla Xidiriya. Êla Xidiriya. Eh. Ji bilî Xidiriya çi miletên dî li vi gundê de dijîn? Na gundê başqe de jî dijîn. Yanî Xidirî gundê cuda de jî dijîn yê? Cihadînê hene, Erzurumê hene, ew ê hene, navî çi bû bîra min çû. Wanê hene, piştî wî Yüksekovayê hene, piştî wî jî ew ê hene. Diyarbekirê wê de navê şehir çi bû ya? Batmanê. Na na. Na na Urfayê. Malbata me Urfayê jî heye. Baş e wala hûn malbatek zêde û mezin in. Erê erê. Apo be te gotiye bab û kalkên me berê heta nihe li vir li vir bûne. Ê di van mintiqa dibêjin Ermenî jî hebûne. Ev gunde we ji Ermeniya girtiye an belê were yê we Xidiriya ye? Me ji Ermeniya girtiye, her me Rûsyayê girtiye. Devrekî de Rûsya ketiye vira me Rûsyayê re mezinê me kalê me herb kirine. Nehiştine Ûrûs bikeve wî gundî. Be wê çaxê dema ku. Tev îşqal kiriye neketine wî gundî. Be wê çaxê Ermenî jî bi we re dijîn vi gundî yan dîsa hûn tenê bûn dema ku Ûris hatine? Ez ewî nizanim. Hema hindî tu zanî hûn hene. Erê, hingî ez dizanim ku em hene. Baş e apo. Sozê we gihiştime îştibe mexsed yanê. Baş e apo. Gelek sax bî sipas. Xatirê te bimîne xweşiyê de. Tu jî bimîne xweşiyê de. Gelek sax bî. Merhaba navê te çi ye? Navê min Tolga ye. Tolga Albayrak, soyadê min Albayrak e. Oo, min bihîst şikayetê te hene ka çi ne? Wele şikayetê min zaf in. Zarok hene cem min got were guhdariya Tolga bike got Tolga dê hin tişta bibêje got şikayetê tu hene min jî got ez te guhdar bikim. Wele were were bike. Abla te re çi bêjim. Me debara xwe vê derê vala dikir. Ereba me hat zivirî çarapor kûre ereba me vê derê wergeriya. Kalkê me erebê dabû. Kalkê min erebê dabû mêrik jî ser kalkê min re ketibû. Me hetanî kalkê min derxist aha cam tima lingê re çûbû. Destê re çûbû. Me derxistin me ereba mêrikê rast kir debara xwe nivî avî çunkî şûşe tebû me got ke qirka heyanên me. Rêya me rind nebû rêya me xweş piyasa nedibû. Yanî şikayeta te ew e tu dibêjî bila rê çêkin. Erê rê çêkin. Yarikî jî demir zehf aha paliye ya em nikan bistîne heyanê me tiye virçiye. Yanî tu ketiye xema debarê jî. Erê heyan gune ye. Erê wala heywan gune ne nehe ji bo debarê. Yarikî jî ava me tune ava gundê me zaten yaz were qet tune. Hema em diçin ava koniya me tenê ya mêrgê ye deranê ye em dînin. Olên çi şikatim ew e abla. Ê te bi emrê te bixwe gelek xemê giran çêkirine ha ji te re bêjim. Erê abla onda sora abla bide ewa îmam e îmam eviya me heye jê re yardim kin abla ez ewê we re dibêjim. Tu wisa digel maznat rûnî her tim? Wele. Tu çi ye kom û gîşên mazna de dema ku tu rûnin sibhetê dikin tu bi wan re rûdinê? Na ez rûnayim ama aqrabê min ev gelek. Bi ew qas piskirêkê gundê tu çawa hemûyan hîn bûyî? Ez hîn bûm abla em navê gundî ne ev on ez 13 yaşî de me 13 yaşî de ez vê derê bûme. Hê qe neçûme şehîrekî. Ev e 13 sal e tu li vi gundî yî. Erê. 13 sal. E 13 sal ez vê derê. Wala emrekî pir dirêj û mezin e. Wala îmam evê re taziya me çê nedibûn bale me taziya me tima ava hersê herdê mêrika ava xwiyê vê mêrk diqatê evê çêkirin. Tu jî çi ye taziyan? Erê diçim. Dema ku serxweşiyek filan çêbe tu jî babê xwe wan re diçî? E wala diçim. Ê ji te re tiştekê bêjim ew qas xemên gundê yên jiyanî bixwe çêneke bi min. Here bileyze, bigere. Îko qe gerandin dest me dikeve vî gundî. Bo çi çima dest te nakeve? Gundekî berfireh e. Gundekî berfireh erê em xwe nav dora mala bileyzin ew e. Dema ku babê te, dayika te yên malbatê kar dikin, xebatê dikin, tu alîkariya we dikî? Mesela pasxweyîkirinê de filan. Erê wele kavrê min hindir de ne ez Ez xwî dikim, ev birekî min heye xwî dikim. Tu birayê xwe, birayê te ji te mastiran biçûktir ê? Min biçûktir e. Hûn her du kavra xweyî dikin? E. Ê wala tu pir jîr î ha. Wela em xwî dikim. Wala tu karê giran dikî, yê baş dikî. Wela wela dikim dikim. Tu baş dikî, keda te sax be. Erê wela keda min bira sax be. Ê baş e tu gelek sax bî, her hebî. Sibheta tu sibhet xweş î ha. Ez cayek dî ji bim ez sera te bidim. Tamam. Saxiya te, tu jî tiştekê dibêjî? Ma xatirê te ser çav. Ser ser çav nêşim xatirê te jî. Yar dijino kew dijino kê yar dijino kew barana yar dijino kew dijino kê. Ev e tam 200 metre ez ku ez xwe bigihînime te ez hat têm. Gerek e tu gel min sohbetê bikî. Tu çanî baş î? Baş im, Xwedê ji we razî be. Tu çanî baş? Baş im, gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê me Ayşe. Navê te Ayşe. Tu ji bi gundî? Na ez ji bûka wê derê me xelkê vira nîn. Ev çend sal e tu li bi gundî? Ev 13 14 sal e vir im. Tu ji gund memnûn î gelo? Gund hinekî rêya me tune, hinekî avê me tune ne, sixintiya avê heye, sixintiya rêya me heye. Wek dinê xweş e. Sixintiya avê û rêya ne be ez bawer im hûn hemû jî ji gund memnûn in. Na na gund xweş e wele. Ji jiyana gund memnûn î an ne? Ji jiyana wî jî xweş e, gund miletê wî jî baş e. A rêya me tune, ava me tune. Em wir de sixintiyê dikişînin. Ez hêvîdar im demekî herî nêz de çareser bibin. E wele. Hûn xelkê ku ne, ku tê? Herî ji me xelkê cihek cuda ye. Em wisa hatine ba hevdu, em gund gund digerin, em hewl didin kesên wek we nas bikin. Rebe serçe. Wele em vêdanî me. Îsal çend sal ev mala xezûrê min e. Ez cih xezûrê xwe me xasiya min hebû. Tu cem xesû xezûrê xwe dimînî? Cem xasî xezûrê xwe dimînim. Zarokê te hene? Zarokên min çiya hev hene. Xwedê ji te re bihêle. Xwedê ji we razî be, Allah razî olsun. Evet. Xesû xezûrê te dimînin yan? Birêm şikir heye xasiya me me heke wefat kiriye. Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê miriye be, Allah razî olsun, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Ser çavê min ser ser e. Gelek sax bî. Merheba. Merheba abla. Navê te bi xêr? Mihemed Farûq. Mihemed Farûq, tu çi dikî, çawa yî, rewşa gund çawa ye? Baş im, Xwedê ji te razî be. Wele baş e, hema tu ça dimînî gundê me hakî ne, heb sorina heye yanî. Hûn ciwan ji gund memnûn in gelo me piçekê kala ra, pîra ra me subhet kir, muhabet kir. Me got ca em ji te bipirsin hûn jî ji gund memnûn in, rewşa gund çawa ye? Wele rewşa gund xweş e, em hev re baş in, hev re xweş in. Yanî sorinê gund hene, isa mesela başqe gunda bûya hinde jî mesela sorin gund hebûya yê hev dana yê nava hev ketana em hev re baş in ane girê vê sorinê. Mesela riya me esa xirave ye. Ez bi xwe min riya fotrafê kişand min dîlekçe bir da belediyê da qaymeqam çênake. Yanî eva mesela divê heta niha asfalt zêde nehatiye em lêxin. Yanî eva sadece bihanek e. Eva çiqa ha dikin o yan dikevin. Çiqa ha dikin o yan dikevin. Yanî eva yanî bihanek e ha. Yani hûn dibêjin ji ber pirsgirêkên siyasî riyên me çênakin, avên me çênakin, guh nadine gund. Na, guh nadine gund. Ewa çiqa sa bikin yê zirar kin. Hûn ji ew qas dikin. Em ji ew qas dikin. Ew çiqa ew kin em ê ji hinde ew kin. Ew çiqa xeber de em ê hinde wan dişir bin. Ê madem wisa hûn jî riya ji xwe re nekin xem. Na em xema me re jî nîne. Ende sonda em ê disa qazanç bikin. Hûn ê ez hêvîdar im hûn qazanç bikin û riyê tewe jî dê baş bibin. Ez bawer im pirsgirêkeke mezin e Pirsgirêka rê di bi gund da. Erê. Êdî guh me nekirine. Em diçin di vênê jî divê asfalt nehatiye. Ya asfalt her gundê re heye me re tune ye. Hacî Qaşê re me re tune ye. Divê em ya Xocalî xin. Xocalî qebûl nake ha ew jî însan ne baş. Divê hûn ê yê timanî xin. Divê em ê heta gundê we xin ama ya êzikê naxin. Ew jî divê na hûn ê îlakî timanî xin. Ê baş e gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de. Ser û çav neyişin her hevî spas.